Em herin Midyada Mêrdînê, lewra li wê derê sektora turîzmê ji bo wê haziriyên gelekî xweş têne kirin û taybet jî em bêjin ew avahiyê wan ê dîrokî, qonaxên ku hene, qesrên ku hene yên tarîxî û dîrokî restorasyona wan tê çêkirin. Qesra ku ji heşt odeyan pêk tê, ew jî bi hesasiyeteke mezin li gorî esla xwe û li gorî dîroka xwe careke din hate restorekirin. Vêya jî miteşebisekî çêkir. Li Midyada Mêrdînê hin qesr û qonax hatin restorekirin. Yek ji wan jî Qesra Hercayiyê ye. Turîzmkar Mahsûm Soyal ji bo turîzmê qesra dîrokî restore kir. Tên digerin, yê go xwarin dixwe, yê go tê dirûnê ji xwe re dînlemîş dibe, yê go fotrafa dikişênê. Ji bo wilo me vekir. Restorasyon li gorî taybetiya dîrokî ya qesrê û bi hesasiyeteke mezin hat kirin. Êdî ziyaretvan nava rojê dikarin li nava qesra dîrokî bigerin. Yanî de zaf xweş e. Devir Midyadî zaf xweş e. Em zaf kêfxweş bûn û devirê turîstîk em ji xwe lê digerin. Em hatî ev cih tarîx e serê em hatî em ji xwe bigerîn me got em fekî va dero me got xweş e gel xweş e. Em re çav bînê xelkê Midyadê pir xweş e, Midyad xweş e. Hewayê xwe xweş e, qonayê xwe xweş in, kavir in. Qesra dîrokî ji niha û pê ve wê wekî otêleke bûtîk jî xizmetê bide. Em ê herin Mereşê lewra li vê derê festîvalek heye û cara duyem e festîval tê kirin îja di vir de keda jinan di nav vê de ye tam jî di ortê de ye. Di festîvalê de ji xeml û em bêjin xişran heta berhemên tekstîlê ji malzemeyên destkariyê heta.